Li nava bazarê kirîn û firotina kelûpel û cilûbergan li Akrê bi temamî bazarekê çol dihête dîtin. Kasibkar û welatî jî sedemên wê dizivirînin ji bo dawî kawdanên bi ser Başûrê Kurdistanê de hatîn, bi taybetî derencamên referandûmê. Ev kavdanên weke ev rewşên weke Kurdistan keftê de karîgeriyeka zor a mezin li ser barê aboriyê hewniştîmanî kirî. Bi taybetî ji ke nûke em berê xwe bideynê ev ev firokxaneyê hatîne girtin heta dibêjim hedek ta endazeyekîş ev merz ev sinûrê şêt hatîne girtin ev e karîgeriyeka mezin a ser aboriya Kurdistanê. Pêş de nûke bi rastî yanî şola me geleka baş bû ya ew bes nûke şolek heta heta dibêjim ya kisbî wekû cara nemaya. Çunke mûçe nîne û xelk ta endazeyekî bi vî wez'e û vî bar û doxê ke nûke Kurdistan keftê de gelek gelek ya pê dilgiran e. Li gorî gotina kasibkaran, hatina welatên ji bo nava bazarê de bi temamî lawazî bi xwe ve dîtiye. Çunkî di şanên welatiyan de nîne, di vê rewşê de kelûpel û pêtiviyên mal û xwarinê bikirin. Maaşeke nê tesîriya hey. Ekîd e tişekê yanî bo hemî aşkira ye. Heke bajar maaş hat bajarê baş e. Heke ji nê bajar biçek tê texanê. Ko bira xidan maaş e di şûla min ê ji zivirîtin. Bes pa ev ê bazar hûyê sist bîn yanî bes şûlêt me şêwelê hotî yanî şûlêt xwarinê fertir in il nisbet cilkî û pêlavî û yanî şûlê me yê welê hotî ekî dibêjin çina me rastî dikanê xwe di dayxîn em. Girtin û dayêxistina sinûr û firokxaneyan bûye sedem ku ew kelûpelên berê li nava bazarê de nemînin. Kasibkar jî her roj dihêne ser karî û êvariyan jî bi destên vala vedigerîne malên xwe. Dawî kawdanên bi ser Başûrê Kurdistanê de hatîn bi temamî rewşa bazarî têk daye. Ji ber ku welatiyan mûçe di destê wan de nîne heya bihêne di nava bazarê de û dukandar jî behsa wê çendê dikin eger rewş bi vî rengiya berdewam bît ew dê neçar bin destan ji karê xwe berden. Dilbirîn Xazî, Kurdsat News, AK.